Em derbasî Essen a Almanya dibin. Mêvanê min endamê Polîtbüroya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye Kek Nafi. Kekê Nafi dem baş bo te. Dixwazim ji wê pirsê dest pê bikim. Niha PYD destnîşan dike ku hûn gelek mercan didine pêşiya wan e û ev merc nayên qebûlkirin. Danûstandin rawestiyane ji aliyekî dî ve endamê Komîteya Peywendiyên Derve yê ENKS Rêzdar Brahîm Biro destnîşan kir ku ew bi xwe va danûstandina berdewam dikin. Nirxandina te bigirim kekê Nafe hûn çi mercan didine pêşiya PYD ku PYD qebûl nake? Êvar baş, silav ji te û temaşevanên Kurdistan 24 re. Bi rastî ne tiştekî ji din şikave ye sebaret me ev ragihandine îro an ku ev beyanname derketî ya wan derbarî rawestandine danûstandine ji aliyê wan ve tamen ji aliyekî tenê ve ewa beyanname derxistiye ji aliyê wan ve ev danûstandin hatine rawestin ew berde berpirsyar in. Ji cem me ne tiştekî ji din şikave bû tiştê nû li cem me nû vê Ragihandina hene li ser îlamê bêjin yanî eşkere bêjin bê ev danûstandin hatine rawestandin. Ev tiştekî nû bû nisbetî me. Berê bi heqîqet ez dixwazim rastiyekê bêjim em nekişibî bin heta tarî di van danûstandina de. Çimkî me dizanî heger bigihine qonaxeke ku tiştine encam bidê gelek rêgirê wanakê hene ango gelek Hêncetê wan hene ku bi kar bînin û van danûstandina rawestînin. Di baweriya me de biryara wan ango tiştê ku derêxistî yê nû sebaret va danûstandina girêdayê rewşa ku dibê vederî Kurdistana Sûrî yanî çi li rêkeftina dawiya ku navbera Herêma Kurdistanê û Bexdadê çi wî sebaret Şingalê û çi êrîşa berî demekê ya pkk li ser Pêşmergeyên Kurdistanê. Yanî dixwazim bi kurtiya wênekê bidim xuyanîkirin ino mixabin ev kesê ku xwe dikin berpirsyar derbarî melefê PYD di hundirê Kurdistana Sûrî de nabin xwe yê biryarê, biryar ji derveyê Kurdistana Sûrî ji war tê, biryar girêdayê baweriya me de girêdayê Qendîlê û herwiha Qendîl û xwe jî biryarê xwe ji dereke dîtir distînê. Yanî me ti me ti merc û şertên nuh nedeynane heta ku ew diragihînin ino wela merc û şerta dikin. Êwa di wê beyannama xwe de dane xuyanîkirin ino seba wê nake ino wela çûne nûnerê ENKSê bo Efrînê di hundirê îtîlafê de her wiha seredana ENKSê bo Tirkiye ye. Em eva her du Tiştê her du xalê ku dane xuyanîkirin eva girêdayî ENKSê de û siyaseta ENKSê ku dişopînê û ewe tiştekî daxilî ENKSê ye. Yanî pêwîst nake anku ne ji mafê wan e. Kek Nafe Beyro dixwazim her di wê çerçeveyê de ji te bipirsim. Niha PYD peywendiyên gelekî xurt li gel Tirkiye hebûn. Gelek caran ji alî mîta Tirkiye bi xwe ve ê ku hatibûne vexwendin wê dirê hevdîtin pêk dianîn. Piştî têkçûna peywendiyan ku ENKS li ser asta fermî bi Tirkiye re danûstandinan dike, gelo çi çi alozî dikare ji diyaloga Kurdî re peyda bike heta gelek caran Rêzdar Mezlûm Ebdî destnîşan kiriye ku ew amade ne bi peywendiyan bi Tirkiye re deynin. Gava ku berjewendiyên Kurd li ser mêzê bê danîn çi zerara wê heye ku peywendî Li gel welatên derdor jî hebin, li gel cîhanê jî hebin. Kekê Nafi Beyro. Her min dixwest vê xalê ne tenê Mezlûm Ebdê, serkirdeyên PYD bi giştî beriya niha çûnê ku çûn ne eşkere û daxwazê ku li ser ragihandinê kirî ku dixwazin pêwendiya çi bi Îtîlafê û çi bi Tirkiye ve girêdir. Bes derfet bo wan re ke çênebûye. Ev daxwaza ku îro dixwazin ji ENKSê xwe ji Îtîlafê bikişînin, pêwendiya xwe bi Tirkiye re qut bike, Îro roj dest wa be werê ewe texsîr nekin. Eslan ew nake li wê nake digerin yanî. Piştî wê re em hêşkere dibêjin yanî me di beyannamê xwe de biryar hedane xuyanî kirin. Ê me pêwendiya me an ku têkilbûna me bi îtîlafê re biryarek siyasî ye. Em mafê miletê me yê kurd li ku dê werê çespandin em li wê derê ne. Em ne misawimê ser milet mafê miletê xwe di hundirê Kurdistana Sûriye dikin. Pêwendiya me Tirkiye ve pêwendiyek êşkere ye û siyasî ye. Em êşkere dibêjin Tirkiye dewletek dagirkerî beşê herî mezin e ji Ji Kurdistanê kiryarê wên derbarî kêşeya Kurdî ji sed salî vir de diyar e. Em wê tînin ser ziman, em dibêjin lê di heman demê de divê em ji bîr nekin Tirkiye dewleteke xwedan bandor e di deverê sînorê herî mezin hundirê Kurdistana Sûriye ve ye, dikarê bandora xwe bi ji hemû aliyê ve ya ji çi aliyê aktîvê bê çi aliyê pozîtîvê bê dikarê bandora xwe ya gelek heye li tevaya deverê. Ji ber vê yekê em dibînin heta îro jî gotina Tirkiye mesmûa li aliyê nêvdewletî çi li aliyê Rûsya de be çi di aliyê Emrîkiya de be. Em dibêjin em eleqetek siyasî hişkere bi Tirkiye re ava bikin li gorî berjewendiyên miletê xwe û bi rengekî eşkere. Bêguman Tirkiye heta divê bigihê wê baweriyê heta ku karibe rê bide PYD an aliyê dîtir divê bide xuyarkirin PYD bide xuyarkirin û negirêdayî PKK ye. Mixabin heta vê gavê û sedemek ya esasî bû û heta Amerîka hewldan kir ku bide xuyanîkirin ji civaka nêvdewletî re ji Tirkiye re ino PYD bi hizbek girêdayî Kurdistana Sûriye ne girêdayî PKK ye zêdetir ji du sala Amerîka bi xwe jî nikarî bi vê meselê bide xuyanîkirin ji ber wê de di encamê de êrîşa li ser Efrînê çûbû bi şûn re deverê Serêkaniyê û Girê Spî yanî heta roja îro jî wextê ku îro em dibînin Tevlî çiqas denga bilind dike PYD û dibêje dibê em partiyekin girêdayî Kurdistana Sûriyeyê û ti peywendiyê me bi PKK re nîn an girêdanê me PKK re nîn bes roja îro ne wilo tê xuya kirin. Yanî di ve her sê rojî borî de heger miho li rewşê me zêde hundirê Kurdistana Sûriyeyê de û xwepêşandanê derbarî dijî vê rêkeftina navbera Herêma Kurdistanê û Bexdadê çêbûyî sebaret Şingalê em bînin li hemî bajarê hundirê Kurdistana Sûriyeyê sûretê Abdullah Ocalan û alayên PKK û rêxistinên wan dîtir. Kekê Nafe min dixwest ez wê pirsê ji te bikim niha Kek Îbrahîm Biro di hevpeyvinekî taybet li gel Kurdistan 24 jî diyar kir ku wekî enekese ew vê proseya diyaloga Kurdî-Kurdî berdewam dikin ev prose nehatiye rawestandin. Di wê derbarê de wekî PDKS dîtina te bigirim li ser van axaftinên rêzdar Îbrahîm Biro jî. Bêguman em vê meselê tekez dikin. Me eşkere got destpêka axaftina xwe de min got heger ji aliyê we ve hat pê ragihandin ev hîwarat ev guftugo hatine sekinandin ev ew berpirsyar in bir vê yeke de. Di aliyê me de ve çi di alî çi weko ENKS û çi weko Partî Demokratê Kurdistanê jî werî Sûriya em em dibînin tiştek gelek gelek muhim e ku di vê qonaxa de em karibin destkeftina ango yek rêziyekê navmala Kurdî çi bikin di hundirê Kurdistana Sûrî de di vê dema hestiyar de ku em mafê miletê xwe heta asteyekê biparêzin karibin tiştê ku em dixwazin yê tiştê ku berjewendiyê miletê me tê de cîbicî bikin. Lê li gorî mebadiên me, li gorî projeyên neteweyê kurdî ku me bawerî pê heye, ne em wisa wan bikin. Çîroka me PYD re ne weke ku digot em dixwazin têkilî îdareyê bibin û hinek îmtiyazat e. Em ne ser wê yekê ne em kiyê wê çêbibe bêqeder ma em bizanibin pêşeroja Sûriyê de çi em karin dest xwe bibînin, mafê miletê me kurd wê çawa ê Kekê nave yanê bi rastî proseyekî balkêş e. Niha heta ku ev danûstandin rawestiyabûn çendîn hevpeyvinên ku wekî Kurdistan 24 me li gel berpirsên PYNK jî kirine, berpirsên ENKS jî kirine, ji alî her du aliyan ve hatiye destnîşankirin ku diyaloga Kurdî-Kurdî berdewam dike. Rawestandina wê girêdayî hin sedemên teknîkî ne, dê berdewam bike, gelekî baş bi rê ve diçin, pirsgirêk nînin li ser gelek babatan li hev û dû kirine. Gelo di vê navbeynê de ti civîn çêbûn ku ji alî PYD ve tê destnîşankirin ku we mercên nû anîne? Gelo hin civîn çêbûn, hin pêwendî çêbûn ku Destnîşan bikin we mercên nû anîne ji ber ku berê tiştekî wisa nedihate gotin kekê Nafe. Na, yekcar ti civîn çênebûne, tenê wek min got te hênceta wan di vê meselê de seredana ENKSê bo Tirkiye ye, ew şanda beriya hefteyekê deh roja çû wê de, her wisa seredana nûnerê ENKSê di hundirê Têlafê de devera Efrînê ve hênceteke min gote te min got biryara wan ne ji cem wan e, biryara wan girêdayî ji derveyî Kurdistana Sûriye yanî ev bûyerê Piştî nikarin tiştekî dest xwe ve bînin bi heqîqet li hundirê Şingalê de derbarê vê rêkeftina ku çêbûyî navbera Herêma Kurdistanê û Bexda de. Her wisa dixotatê ku li wan têne kirin û destê xwe çawan dest xwe ve berdan û biryara biryarê Şingal Şingalê gorî wane neçû sêrî dixwazin astengiya di alîkê bi têtîr ve dênin. Yanî me tim merc teqdîm nekirin heta bêjin ev merce giran in yan na. Aslan ew tiştê ku xweşbînê navbera hîwarata diçêkin destpêkê de heta vê gavê ew mesele jî cî bi cî nêkirin tevlî wilo me çavê xwe ji we lê girt me got bila nuqatê ku em wa tewafeq li ser bibê bê ewlî em wa munaqeşe bikin dûv re em herin xalê ku em bi hevdû cida û em hewlekin wa çareseriyê ji wan re bibînin yanî me ti Kekê Nafi nuha bê guman gava ku du alî wekî ENKS û PYNK bi hev û dû re dirûnihin bê guman bi salan e Ê ku di vê derbarê de ji bo yekîtiya Kurdî Kurdî çend hew jî hatibûne danîn ser nekeftibûn wekî encam mixabin. Lê ev diyaloga dawî ku bi çavnêriya Amerîka, çavnêriya hêzên hevpeymanan birêve diçe her wiha bi destpêşxeriyek a birêz Mezlûm Ebdê jî gelo wekî PDKS jî hûn dixwazin bi rastî ev diyaloga kurdî-kurdî ser bikeve kekê Nafî Bêro ji ber ku em ji temaşevanên Kurdistan 24 jî helwesta we bidine zelal kirin. Bêguman, bêguman em tekîd dikin ino heger me nexwestbana me yê kiryarên PYD, kiryarên pkk nisbetî Kurdistana Sûriye ji heşt sala vir de me eleqil vê fetra borî de li ser elamê me me behsê nekiriya, em ser nerawestiyane, me çavê xwe ji her tiştî girt bes ji bo ev danûstandin qonaxekê li pêş herin. Rast e tefahumat çêbûn heta astekê ev levhatina siyasî der û ew bes ji roja ewil de me gotiye rêkeftin timamî nayê emzekirin here heger ew xalê rêkeftina dihokê hemû cîbicî nebin û meselek dî sereke heye ez dixwazim ji te re bidim mexuyarîkirin biku bersiv ji pirsa te ya borî re teba ino ev ragihandina ve roje û dibêjin danûstandin hatine rewastandin Mucerred navê pêşmegê Rojava tê bi terînan ew dixwazin xitwet ya îstîbaqî bidin pêşiya me qena em vî melefê hedanûstandinê jî nekin li ser yanî em dixwazin diyar hişkere bêjin yanî xalê rêkeftina Dihokê li gorî ku melef kir li gorî em çûne danûstandina bi ware xalin ê sereke di hundirê rêkeftina dawiya Dihokê de çêbûya min çev nêriya cenabê Serok Mesûd de divê ew xale hemû bi eyn îtîbar were standin û li cem me gelekî gelekî muhim e ku pêşmergên Rojavayê Kurdistanê vegerin Ew jî di hundirê Kurdistana Sûriye de berevaniyê di ber xaka xwe de dibin. Ewana rastî yanî nisbetî melefê pêşmerge weke hêrsbûnekê bi wan re heye mucerred bes were tê terehkirin yanî ez nizanim bi şeklekî nerewa wilo derdikevin ser ragihandinê û elan dikin yanî ez bi hêvî dikim ino ev axiftinê we ser ragihandinê bi her du rojê dawî derbarî va danûstandina ne bi cediyet bin bes Ê ku va axiftina dertêxê ye ku va bêhna derxê kesên berpirsyar in di îdara zatî de û bi talî cihê qerarê ne. Fe bêguman eger biryar Belê kek Nafi Beyro endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku ji Esena Almanya li gel min bûyî spas bo te. Li Efrînê efserek artêşa Tirkiyê di encama şer û pevçûnan de hat kuştin. Wezîrê Bergiriyê Tirkiyeyê da xuyakirin li Efrînê di encama şer û pevçûnan de efserek artêşa Tirkiyeyê hatiye kuştin. Wezareta Bergiriya Tirkiye navê wê grûba ku ew ew serkuştine bi nav nekir û tenê got di şerê digel grûbek terorî de pêk hatiye. Ji alî xwe ve yekîneyên rizgarkirina Efrînê berpirsyariya kuştina serbazê artêşa Tirk hilda ser xwe. Ji ber tobarana rojane ya grûbên çekdar li ser Eyn Îsa û gundewarê wê hejmarek welatiyên wî bajarokî ji deverên xwe.